Ji berhemên erebî dûr dikevin û muzîkjenê Kurd Murad Saz berhemekî nû yê hunerî bi navê Em Mirov in belav kiriye. Ev berhem li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê û her wiha Elmanya karê wênegirtina wê hatiye encamdan beşekî dibînin. Mina.